Hinek kar hene kêm kes dikin. Meselen li gor tecrûbeya xwe, li gor dîtina min, yanî ez li gelek welatên Ewropî mame, bi taybetî li Almanya ez vê ji we re bêjim, xelkê me bêhtir çi karî dike? Yanî ez behsa yên ku dixwînin nakim. Yên ku naxwînin kar dikin. Piraniya wan Di gastronomî de kar dikin, di restoranta de kar dikin. Meselen di embîsan de kar dikin, doner difiroşin. Gelek ji wan kuafêr in. Hinek karê transportê dikin. Hinek ji wan şofêrên taksiyê ne. Lê şofêrtiya trênê min gelekî kêm dîtiye. Ferhat Hesen Kîlo yek ji wan kesan e, kurdekî ji bajarê Efrînê ye, niha li Almanya dimîne, şofêrê trênê ye. Ferhat di sala 1992 de li Cindirêsê ji dayik bûye. Di sala 2015 de çûye Almanya û li bajarê Bonê dimîne. Ji sala 2021 ve jî li bajarê Kölnê şofêrê trênê ye, li ser xeta RB 48 û RE 7 kar dike. Ev jî dîmenên Ferhad in li di ewê de ye, di kabîneya ajotina trênê de ye, hûn dibînin. Ferhat Hesen Kîlo ji Kölnê li gel min e. Ferhat bi xêr hatî. Ferhat ji min re hinekî xerîb hat. Te çima ev kar hilbijart? Yanî ez ewqas sal li Almanya mam min şofêrekî trênê nedît bi rastî. Mamosta bi xêr hatin destpêkê. Spasiya we dikim saet xweş. Xwedê ez rastî li Bonê rûniştim me ne li Kolnê belkî malûmat şaş gihîştine te. Tişt nabên bon. Ez jî li Bonê bûm. Tu li ku dere Bonê rûniştiye Ferhat? Ez li kêlek Bonê me navê navê bajar kano çûke dibên Bornheim ja. Bornheim eh Bornheim nas dikim. Ez li Bonê Xwedê ez li vir. Ha. Hello. Xwedê berê min Ji min re behs bike te çima te çima ev kar hilbijart? Yani rastî karek baş e li dawiyê yanê û merov serî xwe pê re dike jî û min xwest ez karekî bikim ez berdewam bikim yanê ne rojekê li wir rojekê li wir derê derbas bikim û li dawiyê jî yanê Alman dibên zîşe job sonê yanê muemmene şixul hatim şixul heye û şixulek baş çapake jî ne gemar tê de ne der yanê Aha. Îmtîhana wê çawa ye Ferhat? Îmtîhana wê yanî standina lîsansa ajotinê weke ya taksiyan e çawa ye yanî cudabûna wê çi ye? Xwedê mamoste rastî yanê vê re dibên Ausbildung 100% jî li vê derê bî tu wê zanê yanê wek em bên me. Ew teqrîben sê sal sê sal nîv ber xwe dê. Ême teqrîben salek û heşt meh heta du sal ber xwe da. Tetimînê wê xwendinê wê pir e. Ema yani tu nikanê were bi taksî, şofêrê taksî yan jî şofêrê bosê yanê tu muqarene bikî. Xwendin tê de pir e wekî min gotî. Hin ew em bên Ecîzê wê yanî ê li ser dimeşê karî pir ser dimeşê ew çikî çepê mînê wê heye xwendin tê de para wekî min gotî. Yani tu nikarim şahadê mokînê yan şahadê bosê min fermî bikî. Tu li ser xetekê kar dikî du xet min min behsa du xetan kir. Te her li ser wan her du xetan kar dikî yan jî planên guhertinên xetan hene ji bo te? Xwedê du xet me hene. Xetek vê bin RB 48 yani 48 û RB 7 7 7 Xetê min li yani gundê xwe re derbatin bajarê me re bon bo betale ya ku xetê duyê jî Krefeld Münster yan jî Rheine dûr ez ser vê xetna kar dikim û yani tu nikanî hema têkevê her xetekê jî hema baş zanê jê re Kade lazim in û tabî tehdîb gerek e. Meselen mecal pêşiya te hê ti trêna Intercity Express Express bajoyî ICE yan jî IC? Mecal pîşê min heye tabî ez niha vê re dibên regional ben ez dibêjim di navberê. NRW de Mukatayê de. IC Ausbildungê min çêkirî ez konim yani wekî ku Ausbildungê dim ser wê de çêkim du hefte dirêj dike ez dibim şofêrê IC. Ema rastî ji ber suretê wê pir mekine ez ew nakim. Ez wê yani suretê wê digine sêsê. Trênê hûn dajon sirata wê kêm e. Qet meselen Ferhat di vê şofêrtiya te de qet bi tu awayekî zehmetî ji te re derketine? Tu zanî meselen gelek caran şer di nava trêna de derdikeve, problem çêdibin û polîs tên û xelkê digirin û dadixin. Ev hiç ti rastî ti bûyerên bi vî rengî hatiye? Xwedê hemû tiştî lîlasef mixabin em pir dieyşin wê tiştî. Em tê re pir jî telefon polîsê kirî hin cara hin caran hene mişkilan jî yanî taybet em bên li toliyê heftê şemiyê û yekşemê çê dibe ew mişkile. Xelk pir vedixe der dibê li kirên dirin zanî. Em mecbûr in telefon polîs dikin. Em hewle dikin bi xwe ke wek tîm yanî yanî niha di şirketê min de bi min re dibên Zugchef ez kanim yanî gî îdare bikim. Ew şirket me jî zaten li cem min e yanî em hewle dikin bi tenê xwe vê meselê hel bikin. Wextê çare me nebî jê re em mecbûr in telefon polîs dikin. Çawa telefonî polîs dikin yanî tiştekî alarmê înzarê di kabîna te de heye ku polîsan agahdar bikî? Na em dîrekt ez telefon polîs nakim, ez dîrekt bi sentralê ve girêdayî me. Du sentral yek ê Deutsche Bahn e, yek ê yanî hikûmî ye û yek jî zaten ê me ye, ew ê prîvatê fîrmî ye. Ê tu berî vî xeberê dibê sentral Deutsche Bahn ê merkezî ne ê hikûmî, tu dibê ji kerema xwe dîrekt polîsê ji min re bişînin, ez filan derê me mewqeya ê ehdesiyatê tu dibî. Ew jî polîs şer dikin, zaten polîs gihîşte dibê muhawele bike derî ve meke hetanî ez bigihînim te meseleng wextê mişkile pîs e. Û zêde jî dê heger mişkile pîs bê meselen em bên hicûm tê de hebê, kêr mêr tê de em der hebin em derî ve dikin ku xelkê xwe bidê milikî xelkê dî lenî trenê min pir dirêj e dirê teqrîben em bên Ji 500 heta 1000 merî lê dinê yani dizanî. Van demên dawî, van salên dawî rewşa trêna gelek xerab bû, Verspätung. Yanî tu trên di dema xwe de nayê. Tê bîra min ez dema çûme Almanya 1990 bû. Ferhat trên di saniya xwe de dihat. Bawer bike. Lê niha bi saetan trên dereng dimînin. Sebeb çi ye? Rast e, rast e. Xwedê mamoste niha niha di vê wedeyê halî de niha tê de ez hîro firayim li mal im. Cem e baw tê li her derkê heye. Zanê û İnşaat. Kêfî înşaat yani afwan ez bi Almanî tevah dikim ey me belkî nekim. İnşaat pir li ser xetê hene çê dibin. Û muşkilê hikûmetê Almanya jî xaseten jî li NRW ev muşkile alî pir e zanê. Gihîştin vê dawiyê gotin gîv teref da wekî dibên yani em bi Efrînî werin. Li ser xetê me niha bi Xwedê rastî kêf jî tune yani wekî Alman dibên şipas tune em em trenê jî bozin. Niha xetê min vi derê me ser hey ez ji bûnê normal ji bûnê heta bû bikeldar im. Niha em mecbûr in ji bûnê heta Kölnê Köln Messe Deutz vê re dibên em heta wê re derin û vedigerin. Ji ber xet gî hatine girtin yani mişkilak rastî pir e. Berê xelkê dikevin yani vê mişkilana tune bûn der û ez nizanim. Ê dibê dîm yani gereka nû niha ecar bikin û tiştin em bên şînin meselen yo tehwîla der pir zingar girtine pir mişkilê wê çûne elektronî. Kêfa me tecdîd dikin ecar nû dikin yani. Ji ber vê. Gelekî. Lê esas Aha. Afrika min dirêj kir. Pêtengê heger tiştek li ser xetê me çê dibê fe em nikin wekî mokînê yan ji wekî erebî hema tecawuz bikin zanî. Mecbûr e xet bî diskine û trên li pê ev diskine ji ber wê texîr çêbû. Gelek spas. Rast e, rast e, rast. Zor zor spas. Ferhad Hesen Kîlo şofêrê trênê ji Almanya ji bajarê Bonê bi min re bûyî. Dikim saet pir xweş. Xweştir, serçavê min.